لمدیاد خواندکارین دبستانک سرطایی د 5 مهانده تابلوین رسامین ناودر خیز کرن. پاش 300 برهم د پیشانک دا نشاندان. هر وها خواندکارین پچوک جلو برگان لسر رسمان جی لخوا کرن. کرم کن وان زاروکین شیرین انبینن سرکرانه. Leonardo da Vinci, Frida Kahlo, Salvador Dali, Van Gogh و gelek ressamên din. Li midyadê xwendekarên dibistana Serêtayî ya Borsa Stenbolê bi projeya Küçeya Hunerê berhemên ressamên navdar xêz kirin. Öğrencilerim bakarak çizdiler. Sonra xwendekarên me pêşî li tabloyan nihêrî û wisa xêz kirin. Paşê wan bi xwe çêkirin. Kedeke me zindanê û zaf pêde ketin. Berhemên zarokan bi pêşaneyekî hatin nîşandan. Giregirên qezayê, mamoste, xwendekar û malbatê wan tevlî bûn. Sanatê got çêkirin resim û sanat wiyê gerî dönüşümê wina gelkî tiştê got ji mezin re jî bibine örnek çêkirine. Hevalê ve çûbûn resim çêkiribûn bi çûwaretê bêzadir xweşik bûn. Zarok resima çêkiribûn mavê meyzat resima gelek xweşik bûn û tebrik kir. Di pêşaneyê de tevî 300 berhemên resmên giring hunerên ji bermayiyan jî hatin nîşandan. Projeyi şu şekilde planladık. Beşeke pêşaneyê jî ji bermayiyan hat çêkirin. Têde pelîstok û materyal hene. Resim habû, sergi habû, geri dönüşüm habû, xweşik bû, em tebrik kin. Biçûkan hem nîgar xêz kirin hem ji wekî resman cilû berg li xwe kirin. Dovra her yek li ber tabloyên xwe sekinî û derheqê wan de peyvî. Ben Leonardo da Vinci'ya. Ez bûm Leonardo da Vinci. Min tabloya wî Mona Lisa bi şîroveya xwe çêkir. Ez îro gelekî bikele canim. Em bi berhemên xwe serbilindin. Xwendekarên biçûk bi sayê vê xebatê fêrî hunera resmî bûn. والتیا قرسه